Bazara El-Hemewî ya li Hesekê yek ji kevintirîn û navdartirîn bazarên kevneşopî yên bajêr e. Bazara El-Hemewî bi dikanên xwe yên cihêreng û navendeke girîng ji bo bazirganiya xwecihî tê naskirin. Bazara El-Hemewî beşek ji mîrata bazirganiyê ya bajêr e û ew tevnek aborî û civakî pêk tîne ku dîrok û cihêrengiya çandî ya Hesekê nîşan dide. Ebdilbasit Necmedîn yek ji xwediyên dikanên li Hemewiyê ye ji Rojava TV re behsa temenê dikana xwe dike û dibêje, Wî ji dikanekê dest pê kir û niha gelek dikanên wî di nava bazara Hemewî de hene. Ji destpêkê ve gelek dikan tune bûn, lê piştî gelek xelk hatin û hejmara dikanan pir bû, navê vê bazarê kirin Bazara El-Hemewî. Em ji mêj ve li vir in. Ap û xalên min jî li Bazara Hemewî dikanên wan hene. Temenê dikana min zêdetirî 60 salî ye. Destpêkê min ji dikanekê dest pê kir û niha gelek dikanên me di nava vê bazarê de hene. بعدين تأسست محلات ثانية وثالثة اجوا اخواتي كمان وصار عندي محلات كثيرة. Karkerê bi navê Ednan El-Zobeh ku 17 sal in di nava bazara El-Hemewî de kar dike dibêje ji ber buhayên erzan tevgereke zêde li vê bazarê heye. يعني كان هذا سوق شعبي مختلف متنوعات. 17 sal in ez li nava bazara El-Hemewî kar dikim. Ev bazar bi cihêrengiya xwe tê naskirin. Gelek tişt li vê bazarê tên firotin. Ez bi xwe li vê dikanê kar dikim. Dikan jî pêdiviyên malê lê tên firotin. Tiştên ku li bazarê jî bi nirxekî erzan tên firotin. Lewma tevgera xelkê li vê bazarê pir zêde ye û xelk dema ku li bazarên din tiştên ku dixwazin nabînin ango buha bin berê xwe didine vê bazarê. الشغلة مو موجودة بالسوق يجي هون عند السوق الحموية. Bazara El-Hemewî ji dema damezrandinê heta roja îro taybetmendiyeke wê cuda heye. Bi buhayên xwe yên sembolîk û kevnariya dikanên xwe tê naskirin.